خوشک و برایان هێژە تەماشەبانێ خانی تیڤی دەماوە و خۆش بە هیوی دیکەم ڕەوشاوە باش بە. دیسا جارێکە din وەکە هەر هەفتەی ئەمێ لەگەل هەف بن mijarên xwe binirxînin, şorove bikin, rexneyên xwe bikin û qehwa xwe jî vexwin. Di vê xelekê de çend tişt hene ez dixwazim bware parve bikim. Çîrok û çîrvanokên PKK li ser şoreşa Rojvala û li PKK û istismara êş û janên êzdiyan û PKK çawa li huner û hunermendan û li rewşenbîran dinere bi dengê PKK, bi dengê Bahoz Erdal, bi dengê Celîl Bayîk bi çi şêwazî PKK rewşa huner û hunermendên xwe dinirxîne, deynin alîkî hunermendên dervayî çarçeveya PKK. Ez dibêm qehî ev mijar bi taybet mijarên hunermend û rewşenbîr a bi we xweş tê ka em binirin bê çi li cem hoşeng Osê heye di vê xeleka hanê li gel hoşeng bimînin, li gel hoşeng qehwa xwe jî vexwin. Em dest pê bikin. Ya Xwedê. Sazî û dikan û axir û çîrok mîrokên PKK di rewşa xapandinê de, di gerîneka xapandinê de berdewam dikin. Keneke û tenekeya Zibêr Eydar daxuyaniyekî derxistiye û şoreşa Rojvala Rojava pîroz dikin. Çardemîn şoreşa Rojava li Rojavayê Kurdistanê pîroz dikin. Hey xwelîser, hey kenekeya xwelîser, hey tenekeya xwelîser, şoreşa çi, halê çi, ma Rojava ma Bakur ma newe teslîmî rejîma Colanî kir, we teslîmî Nuh Yilmaz, serokê Komara Sûrî a Rasteqîne berpirsê Mîtê we teslîm kir. Ev çi xapandin e, heşayê hezûra we ev çi gûxarin e, ev çi ye, hûn çima xwetînin vî halê hanê, ma şerm nemaye, fedî jî nemaye, heya jî nemaye. PKK keramet bi van kesên hanê bi vê kertona hanê re a ku navê wê kenekeyî teneke neştiye. Wan guvaştiye, wan dawşandiye, wan şûştiye, wan pîskiriye, wan raxistiye. PKK tiştekî ji wan di wan de nehiştiye. Ê mêr ji mêraniyê xistiye, ê jin ji jinatiyê xistiye. Hemû kesên ku di nava vê tenekeya hanê de wekî beqê ku di golê de dikin beqebeq, hemû kesên di nav de di vê rewşa hanê de ne. Şoreşa çi, Rojavayê çi, halê çi, yanî hûn ê bi zorê xwe navê bikin şoreş û baş e we navê wê kir şoreş. Ev têkçûyîna hanê, ev teslîmbûyîna hanê, ev hilweşandina hanê. Heftê heştê hezar şervanê we çekdarê we qaşo hebûn, sîlahê we hebû, Emerîqa desteka we dikir, Siûdîya Erebistan, Îmarat desteka we dikir. Kesek nema û desteka we nekir û dawiya dawî we çû qûna xwe da Colanî we qûna xwe da Tirkiye û teslîm bûn. Ji ev çi zirtê hanê yê şoreşa Rojava û pîroz be û nizanim çi. Rewşekî wilo kambax, sosret, wilo qebhetekî genî, kirasekî genî di nav de ne û ji xwe ji hev bawer jî dikin. Derê xwe li hev yanî derewa li hev dikin, şir û virê xwe bi hevdûr parve dikin û ji hev jî bawer dikin. Mavê Qazîmazî ana kêfa wî tê dibêje, hûn dibêjin Partî Kurdistanê firotiya va dibêje Rojavayê Kurdistanê hey xwelîser. Heta sibê bêje Rojavayê Kurdistanê, bavê Qazîmazî, bavê Hirhop û Zirzob. Heta sibê PKK bêje. PKK çû mesele teslîm kir, nema, tiş nema. Ew tunel û nefeq û goristanên şehîda û ew xwîn û ew ked û Tilîlî û Şabaş û stranê Şêrûhindê
û stranê leyê Mehmûdê me li bajarî hemû vala çûn, têk çûn, teslîm bûyîn, fermo deja çareserîkî demokratîk ji vê rûreşiya hanê re deynin yani çê bikin. Çardemîn salvegera çardemîn rûreşiya Rojava a PKK. Serkêşê vê van çîrok mîrokê hanê jî ev e yani kaşxwe ez pir rexna lê dikim û ez bêm çima di nava kenekê û tenekê dimayî ma di nava ji nava tenekê û kenekê derkeve berî wî li kur bi wê kîs lavê lê bike kesek gepek nan jî nadeyî. A ev Zubêr Aydar û xanima wî ya berê fotoyê herdiya me anî ber hevdû ji ber ku zê niha behsa herdiya ji we bikim. Mi berê jî behsa nivîskara hêja jina Kurd a qehreman, jina Kurd a wêrek û a şoreşger a xwedî îrade, a xwedî qerar xwişka hêja evîn çîçek kirî û min gelek cara behsa Zubêr Eydar kirî. Bi rastî evîn çîçek şeref û rûmetekî mezin da vî Zubêr Eydarê hanê ew ne hêjayî vê şeref û rûmeta hanê. Çawa? Dema ku çend sal ji emrê xwe pê re parve kir. Ez ê çîrokê bêjim ji bo gelê me naz bike ev Zubêr Eydar çi mal çi qumaş û gelî biraderên nêzîkî tenekê û kenekê vê vîdyoya hane ji Zubêr re bişînin bi taybet ji wî re bişîn. Ji wî û ê derdora wî û ê jêr şabaşê dike û tilêliya dike û kûpê vira kûpê derewa Zubêr Eydar. Zubêr Eydar ji malbatekî feqîr gundekî parêzgeha yan jî wîlayeta Sêrtê bavî wî mele, apî wî mele malbatekî dîndar in oldar û feqîr in yenî. Feqîrtî ne eyb e ez jî feqîr im yenî. Di hundirê gund de malbata wan yanî li ser rewşekî wilo. Seydayê Cegerxwîn jî feqîr bû, feqe bû, mele bû lê Seydayê Cegerxwîn bazarî li ser Kurd û Kurdistanê nekir. Seydayê Cegerxwîn rûdinişt li oda axa û bega û rexneyê xwe yê tund li wan dikir. Ev mesele naskirî yenî. Mesele ne feqîrtî lê mesele feqîrtiya mejî, mesele feqîrtiya îrade. Evî Zubêrî di malbatekî bi vî rengî re mezin dibe diçe Stenbolê. Stenbolê jî xwendina xwe dike qaş û tiro hiqûq dixwîne. Li Stenbolê diçe ser çavê ciwanekî Kurda ku bavî wî zengînî jêr xaniyekî li Stenbolê kirî ya kirê kirî tiştekî wilo li cem wî dijî û diçe dikanê xwarin marinê tîne û li ser navê wî qey dike û titbêqe yek ji şeyê vê malbatê yekî wilo ji berê de Kurtêlxwar e. Ev Zubêr Eydar ji berê de ev mal e. Kurtêlxwar wekî çawa dibêjin wekî spiya wekî evê ku kurmikê ku li ser xwîna yan jî li ser gewdê kesê din dijî yenî. Yekî bi vî ji vî malî ser evîn çîçek wilo wê nas dike. Evîn çîçek jî ji malbatekî kurdperwer ku malbata wê ji qoşgiriyê di ser hildana qoşgiriyê de cih girtin şehîdan hîna ji bav û kalê xwe Kurdên resen ev evîn çîçek Kurdên resen û kurdperwer û welathez Kurdistan hez bûn. Ew jî jê heye ku evî Zubêrî ji Sêrtê hatiye ji Herêma Kurdistanê hatiye û kapê re têkevî têkiliya hewaliya emrê wê bû pê hat xapandin û ja evîn çîçek dixwend û kar dikir û ev li ser pişta evîn çîçek dijiya li Stenbolê. Ev Zubêr Eydarê han. Piştre evîn çîçek tê girtin darbeya 12 Eylûlê di Mehsê meha di zindanê dibîne îşkence dibîne evî Zubêrî tu îşî wî ji meseleyê tune. Te eleqeya wî ji meseleyê sîyasetê û tiştên bi vî rengî tune lê evîn wekî aktivîstekî jin wekî şoreşgerekî jin ji wê çaxê de xwedî helwest
ji bo Kurdewarî, ji bo Kurdayetî nêzîkî PKK jî bû. Bi xwe re dema ku ew nêzîkî PKK bû, Zibêr jî pê re nêzîkî PKK bû. Ev Zibêr Eydarê hane. Evîn dwarê yanî siyasî na lê dwarê hiqûqî kar dikin. Berê jî me behsa wê kiriye, xelatek jî werdigire. Di salên heştê û sisê de bi hev re dizewicin, zarok jî çê dibin. Tevlî wê jiyana hanê, tevlî wê rewşa hanê, evîn bi keda xwe, bi alîkariya malbata xwe dibe piştevaniya vî Zibêrê han dikin û ofîsekî vedikin ji bo parê zeriyê. Piştre ji ber ku evîn rewşa xwe cihê xwe diguhere ji Stenbolê û jiyana Stenbolê tê sêr tê dimîne ji bo û piştgiriya xelkê dike û xelk jî jê hez dikin. Dema ku çîrokên HP û Xalkên Emek Partîsî çê dibe ku dixwazin wekî kesên şandeyên kandîdatên serbixwe bi Erdal Önin û bi SHP re derbasî parlamentoya Tirkî bikin di wê çaxê di salê notî yekê di wê qonaxa hanê de destpêkê pêşniyaz evîn bû ne Zibêr Eydar bû. Evîn dibe na xwe dide alî, Zibêr xwe dide pêş û diro dibe parlamentêr û dikeve nava siyasetê bi vî rengîhan rewşekî berdewam dikin. Dîsa tim yanî Zibêr ti carî wilol bi xwe li ser xwe bê alîkariya evîn nedkarî bimeşiyanî. Evîn jêr bû pişt, evîn jêr bû rê, evîn jêr bû mal, jêr bû mêlk, jêr bû parastin ji hemû aliya de piştgiriya evî Zibêrê hanê kir. Di not û sisiya de evîn tê kampa Zelê têkilî û kontakta wê bi Apoçiyar. Apoçî ye tê kampa Zelê rewşekî li wê derê dibîne rewşa PKK a xerab. Jê heye ku tenê mesele girêdayê şexsa ye. Osman Ocalan û çend serkirdeyên PKK piştre nas dike ku çîrok hemû xerabe ye. Ji xapo bigirin û dakev. Hemû rêxistinekî genî û gendel û tarî û qirêj. Carekî di stûdyoyê me TV de Medya TV de xapo diaxive û tiştên nexweş derbarê jinê dibêje. Ev evîn çîçek li stûdyoyê bersiva Apo dide dibêje na yanî ti heqaretê li jinê Kurda dikî ê li stûdyoyê hemû wilo şok dibin çawa tu bersiva serokatiyê didî. Demek ev evîn çîçek di derbeya 12 Eylûlê di hindirê zindanê de xwedî helwest bû. Li kampa Zelê li hemberî serkirdeya PKK xwedî helwest bû. Li stûdyoyê televizyona PKK li Denderlê û li vê derê li Belçîka dîsa li hemberî Apo xwedî helwest bû. Salê not û niha piştî Apo tê girtin û ew li Swîsreyê jiyana xwe berdewam dike, xwendina xwe berdewam dike. Ev Zibêrê hanê wekî tembela, wekî tirala li ser pişta PKK di nava parlamentoya derveyî welat û nizanim çima çîrok mîrokê hanê. Li ser pişta wan dijî heta roja îro. Evîn mastera xwe çêkir, evîn doktora xwe çêkir, gelek caran ji Zibêr re dibêje ka were hevalê te ê ku bi te re li üniversiteyê li Zankoyê dixwendin va li vê derê ne tu jî were. Na. Elimî ye kurtêla. Wekî psîkolojiya parseka, psîkolojiya qereçiya. Qurbana qereçiya jî bibe. Zarokê xwe dihêle, evîn digêje qenaatekî ku xelas çare nema. Çareseriya demokratîk bi vî zilamê hanê re nema. Xwe jê dide berdan, zarok jî navê xwe diguherin, ew jî navê xwe diguhere û Zibêr Eydar dimîne di vê derê de di kenekê de heta roja îro gayê xemor û niştiyê dixwe û vedixwe
û zikê xwe tije dike û bi dest wî bike jinek jî ji xwe bi jinar ji carna tê kilîmê kiliya çê dike pîr bî ti xêr tê nemayî lê berê dema hîna xort bû ev çîrokê hanê ev zik bû û tê kiliyên bijinar. Newte yanî ne tenê zibêr gelek kesên wekî zibêr hebûn di nava vê rêxistinanê de ew jî di nav de. Baş e zibêr ku dev ji vê meselê berde yanî çêra wî heye û xwarina wî heye û perî wî heye û ser televizyona dertê û serokatî û paratîkmaya serokatiyê û sîstem û mîstem û çîrok mîrokê hane wê yanî eger PKK jî wî nas dike. Gelek dosyayên li ser zibêr hene li cem PKK. Ev ya dev ji PKK berde wê çêrekî wilo xweş li kur bibîne her ji xwe di nav de biçêre li kur heye tu neyê. Zibêr kesayetiyekî bi vî rengî ji berê de ev mal bû. Ne tenê wilo birayî wî di sala heştê û heştadê ji nav PKK reviye. Tişt nebû nan nebû bi xwe neha li Parîsê halê wî bîye ê milyonêr e. Ev jê ji kur hat? Çawa çêbû? Me xwişka wî merivî wî din jî re birakî wî din Fethullah Çî wî şandin Kanada li ser hesabê tevgera Fethullah Gulen xwendina xwe qedan. Xwişkên wî û merivên wî bi MHP ê ku zewicî ê ku têkilî çêkir ê ku danûstandin kir yekî wilo ye yanî ji asta ser asta takekesî ser asta malbat yekî xerab e. Ev ya qerasê kenekê ye. De ja dema ku evîn me berê jî gotî ez dubare dikim dema ku evîn çîçek ji PKK dûr ket û bi helwest bi protest ji PKK dûr ket û berê xwe da jiyana rewşenbîrî û nivîskarî û êrîşên li ser wê çêbûn dev avêtin namûsa wê li ber zibêr dev avêtin namûs û kerameta evîn çîçek pozî wî neşewitî negot ev diya zarokê min e ev rojekî ji roja hevjîna min bû bimir bû alîkar ji mir bû pişt bû mal de yanî ez çi bêjim ev qedeha qehwê axivî û zibêr Eydar neaxivî. Yekî ev mal e. Hemû ev mal in. Remzî jî ev mal e. Remzî layê wî kuştine û jina wî revandine û çi anî li serî wî û simbêlê wî kor kirine ê wê û ê zibêr ev simbêlê ku we dîtin ev boqê simbêla apojî jêr simbêlê wî jî kor kir wî pîs dikin. Lê elimî ye. Elimî yanî psîkolojiya koleya plus parseka plus qereçiya plus kurtêlxura yekî wilo. Hemû ev mal in. Kî ji wan ana wê dêjmir bêje kî ji mir bêje wela Ehmed Qerem û ji wan çêtir in. Ehmed Qerem û ji wan xerabtir e. Ez nizanim ez bêj yanî ji aliyê xerab û xerabtir ez kî ez rêjeya xerabbûnê ez kî bêjim? Ez dibêjim zibêr xerab e dibînim Remzî jê xerabtir e. Ez dibêjim Remzî xerab e zibêr jê xerabtir e. Ez dibêjim Remzî û zibêr xerab in Nilûfer û Adem Uzun ji wan her diya xerabtir. Ez dibêjim hevana xerab in Beşîr Ebselam Mistefa ji her çara xerabtir e hevalê Şorbeşîr. Kî ji wan saxlem e? Kî ji wan baş e? Hinek reben meben hene hîna hêvî bi wan girêdin ev kenekeya we çîroka kenekeya we ev e. Bi rastî ez dibêjim yanî jineke welatparêz niştimanperwer nivîskar rewşenbîr xwe jî parast zarokê xwe jî parast Kurdistana xwe jî parast û neket bazariyê bi mîtleşmê û îtleşmê û keneke û teneke û kemalîzmê re neket bazariyê bi PKK re. Ma di nava kesên ku jinên dev ji PKK berdane û xwedî helwest in bi rastî navê evîn çîçek li pêş e ji ber kesayetiya wê ya rewşenbîrî kesayetiya wê ya nivîskarî ku ez hêvî dikim her ku her
پێش بکەوە وی پێش بکەوە ئەگەر بمانە لەگەل زبێر و ئەویژی وەکی حالێ وەک حالێ زبێربانە و لێلایقی خۆ نابینە هەر کەس بە ئەسلێ خۆ دکە ئەڤ ji malbatekî kevnareyî welatbarêzî şoreşger e malbatekî naskirî ye malbatekî li hemberî Mustafa Kemal Atatürk û di destpêka Kemalîzmê de serî hildaye û şehîd daye ma wekî zibêr û Kurd dibêjin yanî Xwedê yanî çi divê didin Xwedê goş dide ê bêdiran nizam tiştekî wilo heyî yanî Xwedê qenciyekî mezin xêrekî mezin gencîneyekî mezin cewherekî mezin dabû Zibêr Eydar navê wê evîn çîçek Zibêr Eydar çû ji mir berê xwe da PQQ û jiyana PQQ leşme û Kemalîzm leşme û xapûleşme û mîtleşme û îtleşme qebûl kir di hezar xêrî ji xwe re bibîne ev e teneke û kenekeya ji mir hatibû şoreşa Rojava çardemîn şoreşa mirîşkê demokratîk şoreşa qutîk û tîtik û mîtikê de demokratîk a ku keneke ji me re pîroz dike ev. Di xeleka derbasbûyî de min behsa medya PKK û planên PKK ku li Şingalê dike min behsa wê kir. Min got wezîsa jî dubare dikim. PKK dixwaze Şengalê û Mexmûrê herêmên di destê PKK de yê teslîmê Heşda Şeibî bike, teslîmî Bexdayê bike û teslîmî Kurdistanê nake. Tevlî ku peyman heye yanî ev deverên ku niha teslîmî dewleta derdora Qendîlê, Metîna û Garê û Zapê ku teslîmî Tirka dike artêşa Tirk dike radestî herêma Kurdistana Federe nake. A PKK ev male ew ê beeynî terzî, beeynî şiklî, beeynî formî Şengalê jî gelê me yê êzdî teslîmî Bexdayê bike û hûnê bibînin. Hûnê di demên pêş de bibînin yanî. Lê hinek sextekarên di nava dikevana li ser êzdiya tên hesibandin destê PKK û qûna PKK û devê PKK ji xwîna êzdiya dişo. Nabêjin ev ji 2014 û 15 û 16 de em bibêjin ji 2016 de ev 10 sal e hejmarekî ciwan keç û xortên êzdî ê ku PKK wan şandin Rojavayê wan şandin Bakurê ê wan kirin gerîla hejmarekî wilo net û zelal tune. Çoqî PKK zerer û ziyan gihand gelê me yê êzî tevlî ku ev êzdiyê me li Almanya û li Ewropa û Skandinavya bi milyara bi milyona euro dan PKK ji bo avakirina herêma Şengalê. Ka bere were Tariq Hemoyê, Hoşeng Birokayê ev êzdiyên derdora PKK û çeqmaq mexmaqê benîştê PKK dicûn û çeqmaqê PKK ka bere werin ji mir bêjin PKK çend heb kesên êzdî ê wenda di komkujiya Şengalê de PKK an wan vegerandin bi hejmar bi belge bere eşkere bikin. Ev nûçeya ku we dît li ser yanî çi ye ev nûçe li ser ofîsekî taybet e ku girêdayê hikûmeta
هەرێما کوردستانی گرێدایê serokê Herêma Kurdistanê bi Rêznê Çîrvan Barzanî. Ofîsekî taybet ji bo rewşa êzdiya hatiye çêkirin. Behs nake. Ne ev êzdiyên xapoçî behs dikin, ne medya PKK behs dikin. Heta niha li gorî hejmarên, li gorî raporên ku ji vê ofîsê derketine 3595 kes êzdî hatine xelaskirin ji Daişê û hatine vegerandin. Ji eslê zêdetirî 11,000 kesên wenda. Rewşa vê ofîsa hanê yanî rewşekî wê taybet heye. Çawa rewşekî taybet? Eger bibîzin jineke êzdî li Idlibê ye wê grûpekî taybet biçin wê li jina êzdî ji Idlibê bînin û dîtine jî yanî û naz dikin hin jinên êzdî dema ku li Idlibê bûne ev Ehmedul Şerع hatiye wê jinên ku rizgar bûn yanî. Ev Ehmedul Şerع serokê Sûriyê El Colanî ku bî hevalê Apoçî ye, Apoçî bi wî re entegre bûne, baş dizane hejmara jinên êzdî ê ku li Idlibê û ê ku li Sûriyeyê. Gelo Mazlûm Ebdî û PKK û Xapo tiştek di vî warê hanê de kirin? Ne. Tiştekî wilo tune. Lê ew baş dizane jinên êzdî li kur hene, li Reqa, li Himsê, li Şamê. Yanî ev ofîsa taybet di warê berhevkirina înformasyonê istixbaratî eger naz bikin li Şamê jineke êzdî heye wê herin, wê xelas bikin, wê bînin, bigînin ehlê wê. Ev ofîsa hanê di navbera 1200 jinên êzdî ê mexdûrê êrîşa Daişê wan şand ev ofîs wan şandî Almanya ji bo terapiyê psîkolojî ji ber ku dest avêtine namûsa wan û îşkencel wan kirine, gelek rewşên xerab bi wan bi serê wan anîne, ev ofîs vê xizmeta hanê kirî. Gelo devê ev xapoçiyên êzdî devê wan li Vîyayê behsa wan diştêhan dikin na. Tenê êrişî malbata Barzanî bikin, êrişî PKK bikin û bi vî mintiqê hanê ava axivin. Demek ez li gel wê nerînê me ku PKK mesela êzdiya xwîna wan, jana wan, êşê wan, penaberiya wan, komkujiya bi serê wan hat hemû istismar kir ji bo xwe li dijî PKK. Heta roja îro, heta roja dawî, heta kêlîka dawî wê vê mesela hanê istismar bike. Lê kesên çarqozî, pêçqozî wê derkeva û ew ê gozlîkê xwe jî halo bike û bêje tevgera me ya, em jê hez dikin û we çişmeya, em apoçîna û êzdî. Li ser êzdiya jî tê hesiband. Dewer safî bikin yanî. Ev tişt jî heye dibe mero îtiraf bike, dibe meriv lê mikur be gelê me yê êzdî ji lîsk û rîskên PKK şiyar bin. Ê ku bi PKK hatine xapandin heta roja îro dem hatiye ku şiyar bin li halê me, li halê Rojava bibînin çawa PKK em teslîmî Colanî kirine. Em teslîmî dijminê we kirine. Xwînvexurê we. Çawa em teslîmî Colanî kirin, destkeft û xwîn û tiştên Kurda hemû tewş û bertelef çû. Bêwate çû. Hişyar bin tiştê ku bi serê me hat bi serê we neyê. Statûya xwe biparêzin. Statûya Şengalê biparêzin lê nedin heşda şavî. Hûn xwe wekî netewe bibînin. Ez dibêjim ev nerîna min e, ne a ti kesî ye. Hûn zimanê xwe yê Kurdî dikin, navê wê dikin zimanê êzdî ne Kurdî. Hûn xwe wekî neteweyekî dibînin, neteweyekî serbixwe xem nake. Bibînin.
لێ ستاتویا خۆیان تایبەت بپارێزن di nava di hembêza Kurdistanê kesekî we tune. Xwediyekî we hebe Kurdistan e. Xwediyekî we hebe Herêma Kurdistana Federeyê. Xwediyekî we hebe Pêşmergeyên Kurdistanê ye. Ne heşda wehşî ye, ne heşda şeعبî ye, ne îslama siyasî a Şîa ye. Ji çîrok û mîrokên PKK şiyar bin îdî bes werin xapandin. Kesekî wekî rêxistina PKK behsa rojnamegeriya azad û nirîna azad û cebeş û petêxên azad û qehweya azad bi qasî ku behsa demokrasiyê dikin behsa azadiyê dikin. Lê kesekî wek wan kole tune, kesekî wek wan bê îrade û bêmejî û mafê wan tune ku rexne bikin. Mafê wan tune ye ku nerîna xwe bijin. Ja entelektûelê wan a hevîrmendên wan û rewşenbîrên wan, rewşenxwarên wan e, hunermendên wan û hevîrmendên wan, rewşenhevîrên wan. Ji bavê Samî Tan zêdeyî ku rabe PKK rexne bikin. Ji bavê Kakşar Oramar û kî jî heye û ev rewşenbîrên xapoçî ji bavê wan zêdeyî rabin bêjin xapo şaş. Cemîl Bayîk şaş. Manewê wan dalqînin. Eyê wan ji zimanê wan dalqînin. Wan ji deverên din jî wan dalqînin. PKK huner naz dike, hunermend naz dike? Na. PKK hevîrmenda naz dike. Rewşenhevîran naz dike. Ku li gorî kêfa xwe wan têxe qalibekî, qalibê xapoçî, xapoleşme, mîtleşme û îtleşme. Apo tirekî jî bike rewşenbîrê wan bêjin bravo çi tirekî xweşik bû. Hunermendên wan, rewşenhevîrên wan hemû têkevin rewşekî alarmê û pesnê tira apo bidin. A Serokê Newewî tirekî newewî kiriye. A rewşa wan di vî rengî ha. Rewşekî wilo robota û koleya û hemû wek hev. Ti tiştekî cida bêje, ti rexneyekî cida bêje, tu xayîn î, tu nizanim çi yî, tu bêexlaq î, tu bêşeref î, tu nizam çi yî. Te eks bavêjin ser te û li keda te dinerin, li rewşenbîriya te dinerin, li hunermendiya te dinerin? Na. Hemû ev kesên ku hûn dibînin li ser ekranên medya PKK yekî ji nav wan yekî ji nav wan nemaye û PKK wî rezîl û riswa nekirî. Xelîl xemgîn, Xelîlê çeqela bigirin, hûn diyar dixwazin, hûn kî dixwazin? Beser Şahîn dixwazin. Ez ê niha ji werî dengê Cemîl Bayîk bê çil ser Beser Şahîn çi dibêje? Ez ê ji werî dengî wî belav bikim. Lê niha li ser şivanperwer, hunermendê gewre, mamosteyê hêja şivanperwer ê ku çû cem PKK û li çakûçê PKK xist û pesnê apo da piştre dîsa xeyîdî, piştre dîsa hat, piştre dîsa çû her wer. PKK di nava civînê xwe yê taybet de, di nava konferansê xwe yê taybet bi çi çavî li şivanperwer dinerin. Bi dengê Bahoz Erdal li konferansa çand û hunerê a li Qendîlê hatin darxistin belî çend sala, berî 15 sala, berî 16-17 sala li dengê Bahoz Erdal binerin, guhdar bikin bê çi li ser şivanperwer dibêje. Şivanperwerek hebû, dengê xwe jî xurt e, muzîkê jî hakim e, ama kes niha şivanperwer gudar nakî. Şivanperwer
ترس جياناوي الله يشوي نرخي جواكي تمثيل لكن رزر رسوابو شو يعني هنرمند تشخا نرخي جواكي تمثيل كأو قص قيمته نا دانكو مانجا قوي قصي جيب بينام تشخاصي موسيقى حكي پشتی ولدنگی باهوز گهدار کر به چواوی چوک دکه چواوی پیس دکه چواوی کیم دکه باهوز اردال كنت يعني دما كود آخذ شبشبا دفي وي نزانو خوشك بكردي بآخذ حمو قوتني وي تركينه يعني جميل بايك دما بكردي دا آخذ جميل بايك كرديا جميل بايك جاء باهوز أردال شتره هنگي تجي تركيا كرديا مراد كرا إيلان جاء باهوز أردال شتره باهوز أردال هاتي جمر بحثا شبان پرورده که ولی گهدار کرد که حالا ام بنرن جمیل بایک بیچید بجد لدنگی جمیل بایک گهدار بکن بیچاوا و بچرنگی بچشوازی بحثا شبان پرورده که تماشاوانی هجا و ویدیوی و خلکی بشینن شبان را جبو که ببینه بگوه خواه ببیزه به پککه جبريده ونها وحتى داوية عمريوي بتشعبيل بيدنا رجبو جارك يدن توبة بك جارك يدن هرج مر تلفزيون وميديا بكاكي وريكلاما ابو بك ابو لاوي قال ومويدي دي دخواند وامز ماتماتيك بوم ايوي سياسات بليمي تشت سالك ده سال خدي ونزيده زيدي وي تشكري ابو وهم ابو دخوند ونلا عشيره ابو نلا عشيره ابو كاجمر بيجا ابو لا كي تكوكا ابو نازدك عثمان اوجلان دبيجي والله امش تشياي قرج داغي هاتنه نزانم امش ديرا زوري هاتنه نزانم مش كنت ام نزانن شوفان پرور ما مستعد نازدك هو قصه ريكلام وبروباغندا يا ابوكر آشخور لبنر جمیل بایک جیگری آپو برپرسی پککی پشی تلباهوز اردال گهدار کر باتی لجمیل بایک جی گهدار بکه به چل سر تدبیجی جبوت توبه بکه جاره کیدن تدستی خود داخ بکه تزمانی خود داخ بکه و تنش مدیا پککی لگل او دیار اوی سختکاری هانی روننی لسر ماساکی وجمر بحثا هنر وفلسفه وديروكي وكردواريه تدشمر بكير بحثك بخديه باراتيغمايا ايتلشما وميتلشما باخشالي لشما رجمر وقتي وانش نفد بك كرد هذا قهدار بك فرمو شوار الدنجي جميل بايك شل سرتت بيجي بر زنجل بتقهيت ده قهار بقهار شو قهيت درنك مش بوت توبه بك جارك دن تهر نافا مديا بكي بمليون بدن تبره دبيت نچه يعني شي اگر تبخوازو خو بفروشي ويا مسالاك دنه از هيوي دكم تجارك يدن در نكبه هوا دنگه جميل بايك لچياي كردستان لقنديل چل سر تدبيش فرمو بهر کسی که شوان بنیره بخونه چه در بخونه ایک شوان کر شوان و حرکتابی ایک شوان دایال کیف و حرکتابی وار معرفتی کس کنینن و کس خواه نفروش و شانتاجا نکن و حرکتا قیمتی هر کس که زانه فقط که مثلا بی شانتاج و حرکتا تجارال بر شانتاجا سری خواه دونانه لازم هر کس که بزانه PKK بفي منطقي بفي نريني بفي حلوستي اللي هنرمند وروشنبيرا لنر دخوازه هفيرمند بن دخوازه روشن هفير بن لغوري وان لغوري بيوان وان لغوري منطقي وان بآخفن لغوري منطقي وان بستري لغوري ايديولوجيا وان بستري PKK او PKK خلصر هنرمند هذا بينا هنرمندي هري مزن لجمان خاپويه هنرمندي هري مزن قادروي PKK'ne شرواني PKK'ne ميز بنرن بميزينن جميل بايك چاوا لهنرمندين خوا چاوا هنرمندي خوا پیس دکه چاوا وان کیم دبینه چاوا ولو وان شرمزار دکه
ويمدي بيل سري وانك يجبركو حقوصا كولنا يكي وك حقيم صفقان صفقان حكيم صفقان او خليل غامجين الرزيل كرنكي رسوا كرنكي وك في وك جميل بايك جير لازمه قهدار بكن قوه خوا بالدنجة جميل بايك شيرين بكن هنرمندن بككي هافيرمندن بككي روشن هافيرن بككي فرمو مدريش كر خمناك تاني مايه هنرمند بسر شاهين وكي جنكي كرد قالوا حياة چه درجة ريزا بككي جنا كرد رهي نهامي ناز بكن حياة چه درجة ريزا بككي جهنرمندا جن آب بككي هي دربای پککی دین آلیکی همو خاین همو آجان همو نظام خفروش اید نوا پککی ده ای رول لیستنه ده نوا پککی ده اید گوت روش باش گریلا روش باش بتیریجا روش ایرا بنظام وبونا گلیرا روش باش گریلا روش باش بسر شاهین دمکی جناوا پککی دور کد قطبو پریشان بو بسر شاهین جيقولوا تشيروكي كوي عجيب هي يعني تشيروكي كيقولوا دراماتيك چند قادروين هنرمند نوا بكيد دل كتبون بسر شاهين يعني بسر شاهين يقولوا دلي كسي ندشت يعني دلي قال كانستش يقولوا ديمقراطيك بيقولوا اجا از ناوی وان جی نبجم يعني هناك جي جيانا خوش دست دانه هناك جي هنا دجين وزوجينه وشيروكي بري دفتري بري وروجا كيج روجا ولا ميفاكن بس نها نا مسألة يعني بس هرجي براستي ولو ندلي قد هشت وندلي كسكي دهشت وش خورس ترام براني خوشي دقود وروش باش قريلا روش باش وقادروية اللي هناك آزادي دخوست بدست نكت دور كت فكيكي ناموساوي آني فرنكي ورزيل ورسواكر درباسي نافا جلي وي بنيبون فكيكا ايشي خوش حمود شتوي آني ايكي اي بسر شاين تماشاكن دفج پککی بردن ریخستنا اروپا بردن تماشاکن گهدار بکن جمیل بایک چل سر بسر شاهین دبیش نا هنک دینن زمین دبیشن ام نخوازن بمن قادروی پارتی ام دخوازن قادروی پارتی در کفن بمن قادروی هنر مثلا بسر شاهین تدبیقی حتی انها بردابین پشتی خادم اشان حتی انها چه دکر حتی انها sözde hünermendi dikir vakitçi dikir yani kadroyu ve hareketabi de çan hüner da kar dikir hünermendi dikir bimkani ve hareketabi bimkani ve gelo çe dikir vakit ki yani tedbiki kar ne dikir ve karana naş ki da ali hünermendiye da işte gav bavıcı astangi çedikir da xazil ve kara xwa rızgar biki ki kari xwa hünermendi peş bak mari hinde sahtekar nabi yani hinde dürütü nabi hatta na çıkar dikir ve karık na kirav kara dikir bu çina kadro tiye parti de xaz derke ve bu kadroyu hüner و دخواست وجه هم قابل بکن چه ده پیشمه دبی لازمه هم پیوانا باش تا بکشن و پیوانا نزنن پیش دانا بلندن نلازمه و پیوانا دیجی و حرکتات سکن شر دکن
حرکتی PKK حرکتی که پیوان مزین کرنه راستی و حرکتا و حرکتا و ته ناس کرن ناسنامه و حرکتا و پیوان مزین کرنه دایی بسر شاین لدیش ود سکنه دبی لازمه پیوانا مزین نکن پیش نکن بلند نکن هم پاشتا بکشین هم پیوانا لورته راکن ود پیشمه و چی دل پیشمه bir رخصتنیه دل پیشمه yani kadroyu parti derketin çi ifade ki رخصتن قابل نکر رخصتن رد کرنه ifade dik ود خواست بد پیشمه بما بده قابل کرد مرنه ما ده خواست بما بده قابل کرد ممکنه ده قابل بکن لکردستان که ما چی قازانش کرد ما به رخصتنه قازانش کرد ما به parti قازانش کرد لکردستان به parti به PKK پلی که داره بله نالوه و راستیه نه بسر شاین دبیشت دست پارتی بردن دست رخصتن بینه بردن دست بیوان بلند کنه بردن دیسا اون کرده بره نه işte kadroyu mal Avrupa'ya lazım edir da kıyamet eraki dönere bedenge hatta çava beser şahin bir mabedi kabil kirin tek hoşunu vedik. Kadroyu ki ve harekette var ne abi? İşte propandi beser şahindik ki. Beser şahin çava hünermendik ki başa. Çava haksızlığı edildi. Peki ve havala çava ve hata temsil bek. A çava ve hata peş bakı. Lazım Merve bibini. Ve ne var işte basitti. Beser Şahin Akkurnazi'ye bekin. Liver insana parça parça bekin. Evvel ser ve hünermend be. Hemşi bu ve harekata bu ve insanı parça parça dikin hiç mesuliyet ki yaşayanlar ki. Dedik ki ve insanına ve nizanın tek Beser Şahin nizanı. Ve hücumu ki mezine ve harekata le şehida. Ev axaftinê Cemîl Bayîk bûn çekî dirêj bû li Xemnakê. Ev axaftin, ev rezaletî, ev heqaret, ev pîskirin, ev çûkirin, ev nizimkirin, ev ji hemû tişt li serê Beser Şahin anîn Beser Şahin dîsa vegeriya nava axura PKK. Bûye xweş bû. Yani serê sedî yek ji van axaftinê hanê ji mir were gotin yani Xwedê zane çi bînim serê xapo çi ye. Dîsa vegeriya nava PKK nava axura PKK nava cihê gendelî û fesad û gemal tu jê xelas bû. Te xwe piştekî dûr xist tu jê xelas bû yani te nefes dî te azadî dî dervayê çarçoveya PKK. Na Kurbê şîrî heta pîrî ew jî û Hekîm Sefman dîsa vegeriya nava axura PKK tas û hemama PKK çîrok û çîrvanokê PKK û ev axaftinê hanê kevnin ji mir gihaştinin me di hin kanala de ev axaftinê Cemîl Bayîk di demên pêş de ez ê tişnê din jî ez ê eşkere bikim bi kurtî bi giştî meronaz dike PKK bi çi mentiqî bi çi nerî bi çi gözlikê bi çi çavî li rewşenbîr û hunermendên di nava çarçoveya xwe di nava kutleya xwe de çawalwan dinere. Wekî xulam wekî zilam me we çêkir û hûn çênabin herin otêla hûn pera dixwazin
والنظام چه ون بونه کاپیتالیست ون بونه ون ما بچوك دبينن ون ما كيم دبينن ما مشوار درفت شكر مشوار امكان شكر ببین منطقي خودي انا خودي ده كتاب المقدس ده ما بانسان ارض اخذ دبيجم فيشتر كر فيكر عرض وعصمان باو باران روش وهيف حموتش مشتركر دبيت عبادة عمبك دبيت قنجبه دبيت باش خودي جي بفيرنجي هاني دي كتابي خودت بيجي جميل باي جي بفيرنجي هاني دي جيفينو كونفرانسي خودت بيجي اي بس كاتش بيجي يعني يا گونه جنكي كرده نرمندكي كرده از وی پاريزم جميل باي كوي رزيل ورسواتك از دخوازم سر بخوا به آزاد به هنرمند او دخوازه حویرمن به او جي حكيم سفقان جي ايدن جي و آيدن و مايدن و خليل خمگين و افانا حمو ولو خوديتن و بوان خوشتي كوله بمينن ايده بمينن لفر استيم دا ويا في خلقي حتى خلقي كيدن مجارندن ناوا خير خوشيه ده